Serokkomarê Tirkiyê Erdogan îro careke din behsa Sûriye û bi taybet hêzên Sûriya Demokratîk kir, yanî dîsa behsa entegrasyonê, danûstandinên di navbera Qesedê û Şamê de kir. Wê diyar kir ku yekbûna Qesedê ya bi Sûriyê re wê tevkariyê li pêngavên pêşketina Sûriyê bike. Erdogan diyar kir ku ew timî Qesedê hişyar dikin da ku nekeve ser riyên şaş û piştgiriyê bidin yekîtiya Sûriyê û got, Ez hêvî dikim ku wê helwesta xwe ya yekbûna Sûriyê û ji bo xwegihandina pêşerojeke geşdar nîşan bidin. Di nava demeke kurt de pêkhatina bi yekbûna Qesedê ya bi Sûriyê re wê lezê bide pêngavên pêşketina Sûriyê. Her wiha Erdogan bêyî ku nav bide diyar kir ku yên ku hewl didin careke din Sûriyê bikişînin nava şer, qenciya Kurdan, Durzî û Nusayriyan naxwazin. Erdogan dîsa gotinên xwe yên berê dubare kir û anî ziman, Yê ku berê xwe bidin Enqere û Şamê wê bi ser bikevin. Bir kere daha ispat etmiştir. İnsanlık suçlarını gizlemek için.